Dema horîn jinê dayîk biyî ma ji xwe lê newanî dar heçka em bêjî di wê farqê de ye na istiqlama. Em ji rovî heftîgî di du derbos bî te dî cihê dîşî lişkî yê doxtorê bemê hev bî zorik bir wê dê qeyd dikire. Ma ji bir wê ji ma re got tu zerek girtiya. Du zerek girtiya wela kaxezo ma çêkira em rê kirî Mûsil. Ma bir wê dê dema fehsên wî girt Dî kirin rewşa wî sopon dihêre kirinê got ev zorêgê nage li siqla ma. Ma got na zorogo hest o em nizonî pa hêş yê çilgo da em nizonî çi çi sedemê wî çi ya. Got ev hest sadê 20 ji vê êşê re dibêje melxolî loşê wî sist e. Sadê 20 loşê wî sist e ne wekî hovolê xwe ya. Awa ji hine ma re bî orî kor ma weniyam hotî li wê wêdiyê de heta mazin bî solên wî darboz bî eva heto gihiştiya evaha 16 solê wî tê heye. Ca çend textêrê ma dibirinê ma deh ca ma bir textêro birin digot boş hêra kinê lê xweyî dar bikeve çê dibite seqat bite. Wela demo sa piyo kat ma hêra kirê seqat dar nake çikî na kulak bî na şeht bî na wê dî bî çikî rêveçûn û wî qomî qelpê wî boş bî. Ê em jî zêde vê re bî orî kor. Em jî zêde di molbotê de vê re mo hemî je xwişkên wî, biroyên wî, bovê wî her însonê di molê de her kê diga ma a ji xweyê wî. Çikî wez qe qeder vê re orî kor bî. Heta li wî sîfotî heta mazin bî çom pênc solo ji mo Ew hê xwarin nadixwar. Zêde tirî şîr vî, meyve sûy vî. Êk ci xwarino dî nadixwar. Cogê doxtorêk ji Avrupa hot, henor te hên seqetê di mihelo de hemî nivîsî ma bir wê dê hêre kirê. Gav heçikê na seqet a. Got sadê 20 na dirist a. Ew jî eynî hemû wa got. Wey doxtorên hûn a. Got bi demê xwe de boş novite. Mesela zorigê hovolê wî îsola bive solik ew dê solo dî yo dî nî gotê ew solo wî wek wolê êti. Xwedê vê qoydê ma jî gelek qedar an vê re werîkor bî an vê re ez dibêje coy dî hemî molbot hemî ji holê textêro de ve yê meloyo de ve yê molbotê de ve ma gelê werîkorî vê re heçkî ma digot va tinêr molê de heçan qedar heçkî ma werîkoriyo wî kir. Wala demo mazin bî fêhmo bî tu çi dero em dîv tu çi ma digot na zorê gemo bimîni dargê neyê tu ma hêrekî xwe xwe qas to mol kir. Wala weso weso heta solên wî temam bî heta goça 16 soliyo xwe. Ca emo molê da je te na qevaheto dike na tiziyonê weso dike te na zêda heçkî mihonên weso dike demo tiştkî got te sorênê wî hal kir sokîna. Çimkî ne ku wekî heno ehmeq ew hora ew ê diya. Xorino wî ji demo xorinê ketî pê va na kesê ji ma re got on pîvozo bidinê on vê xorinê bidin vê himo digot xorino bixwe çî xorinê bixwe zi bixwe tu bidinê. Wela hemo ma ji tonî sa sifreya mo te hêra dikir bi cihgî fêhm bî xwe xwe mo çazo pîvoz got kêrî got tonî vê ji min re hûr bike ez ê pê vê dê xwe. Ma jê re wê dî kir, dema ma bir textêr got îltiho bo vî însanî nîne te hîn çî dinê min got welleh em tiştekê no dîne mo xweste gewê mo xorin xoriya emo pîvoze çî xorin bixwe pê va dixwite. Got wellehî dêmekî heçkî hemû dilê wî gotiye ev tişta darmanê te ye ev jê re boş e bilo bixwe nebêje naxwe. Heçkî dixwe nêv xorino xwe de ew ê hê çî xorin tî donê ba bê wê pîvozê xorin noxwite. Xwe xwe çi ti tîni ti dibêji spî bikinî bidime ez ê xwe. Ê wey dêje. Demo dar kes dar va na zêda xebero dibêje kesê na belo xwe li kesê dide na ti sorînên weswa xwe li bêje wela on hotî ev ehmeqoyeke û ev qebahetê kiriya. Ez çikî weliyê darketinê de ji sokîna boş a. Ti çikî pirsgirêkê wî weso nî. Demo meyteb das pê kirî yên wey wî nivîsî meytebê hotin gi wî ji binivîse em ê bî meytebê ma gi bilo bê te. Wela eva du sola diçin meytebê ji. Heftiyê sê roj o diçin mektebê tê te demo tê te em bêjî çî dersê te bi hin ey fotrofên cinîset o te dîna saqol parge nîşan dikinî demo te nîşan kirî di corof xwe xwe vêce ge eva ya eva ya eva ya eva novê wo ji hemîyo dizanit te di mektebê de ji. Ti dersên wesa êdî no di te hema ey tiştên te dî fotrofên cinîset o sa ey dafterên ew dê kitop. Zû dibêje, Dema ma nîşan kiriye wekî mamhostogê dars biditê. Ev xwe xwe ji cih coro dî dibora ev xwe wo eçkî dizanite navê wo. Hemî wo weso eçkî tê digihête. Ê wey dî da ji hinî wê misal ha bêje zê ta bibolê bîstonan biçî wê tî bêje gê vê vemolet vemole tî bêje bihto pê sirî barke ofirê wo of bikê yê tî vê re eleqedar bi vê xweş tî bêje yê hemî îşî dê ke. Demo tî bêje ez ê bi zoriyê lê kimê ez ê hema heçkî sirt çista em ev neh deh nifîsê di vê molê de em biçînê em êk newêrînê. Lozima wey wî bite. Vica ey ji ez dibêjim ma ji molê de heçkî serî de ma we lê kiriya. Dixtor ge zêde vê re eleqedar bibe bilo naqeherite. Vica hema heşt tişto got ma ji ge bilo wey wî bite. Vica dibêje wekî hegî te dî tirkî dibêje te însan ge şimarik bûya. Hema her tişt wey xwe dîtiya. Ca ma ji dige guneha na siqlama. Emo bilo wey wî vi. Xwişka wî bige to çî dige bilo wey wî vi. Biroyê wî viyo niho biroyê min çi dero îş je. Telefîn bike ewil de bije konê horîn. Heta na pirso wî bike pirso kes dîşman nake. Heqa hemî pê ve girêdayî. Poşkê însan ge na siqlama, na dirista. Heçkî hemû mirije dê sirê xwe her tiştî pêk wenî ke kêrî xwe hot kete. Ji ma ev çendê em ji vê re zêde eleqedar dibînî, zêde vê re orîkor dibînî. Ji ez dibêje orîkoriya molê ji însanê hêso re gele baş e. Gelek heçkî dibêje hema zê beredoyê ke hema hot mola lê napirse, nehot mola lê napirse, birsî vi, têr vi te hema ji min re nexema. Ev tiştane gerek mirov lê nakete. Mirov vê re werîkor ve, eleqedar be do. Heçkî însanê hêso sa mirov farz a. Jixwe her tiştê mirov însanê mirov lozima mirov lê xweyîdar keve zêdey. Ev însanê hêso lozima mirov sêqotî yê dîl we xweyîdar bikeve. Xwedê ovolê no heva nihe eva Ehmeda, Welota, eva bire zorogên hêso hevên nêrwehî tên daf ti co şarê we nokete. Hege ew lê wê dî nake şarê we noke. Mesela bê hera tê bêje doye ko ov bîna jêr ra, ko xwarin bîna jêr ra. Demo sa dargey dowetek tişti çê bî heva Ehmeda ho dav ge doye ko pero bida ma min ge dê ku kê ey vî welot vê eva vî ga min çî sirê zovê. Eya Xwedê a rovî min pere doyê harsê rovî dêrî re dar ketinê çi. Heçkî di bo tişto ji farq dikin. Eva heta nihge mesela te dî dero hin însan heyî ema yên mezin ji henegê xwe pê dike, pê dileyîze, pê wê dî dibe. Ca saygî û molbotê xwe li bigirinî û min bêje ev însane ne sixlem a, heçkî saygî bidinê bêjî însankî ne dirist e, gerek mire wesa wê dî nakite. Gelek qedar heçkî milet tike weso nêzîk nove bêje eva însankî heçkî ne li rêzê ya. Vê re dibin orî kor bêje heçkî xweş doxêve. Horîn tî çawa nê, horîn tî boşê, horîn çawa heçkî dema tî hê bikê gelê keyfa wî xweş bite. Însanê em dibînî heçkî gelê însan jê weso zêde heçkî samîmî nêzîk dibinê. Ne wekî heno bêje Allah va na siqileme la ma an pihingê lê bide an çapalgê lê bide an nêzîk ne vibêje va na siqilema. Ey tişt me ti co sih nakiriya. Di wî aliyê de milat gele boş e, gele heçkî tiştên wesa em dibihê. Ti co ji ma di molê de nagirtiye her re heflê yan dawetê bike yan her re dîlonê dawetê bike yan her re dargê an tozîgê her re xwe xemgîr bike. Ema însan ge heçkî wekî xwe xwe dikeve ew ê diyo wî. Fikrê wî da. Mesela biçe tozîgê dê toza wey însano rîne sokîn weso rîne. Dema yekî doweta heflaya tiştî weso na çi ew ên hovolê xwe re hîn xwe jî dibîne. Heçkî kîk miqomî bêje te heqel wî miqomî dizanî lê jî biçe. Biçe tê here an bêjî kurê min bas we bike şerma tê xel henegê xwe fitake. Zulmat heytên dibêje çingên wa dibêje. Diqê ro dibêje wa nevêje min. Nevêje min bisekine. Min nehdeh zorêgehî ti cih ji zorêgeh min kit hêso nî. Na naviyên min hêso ne, na heçkî siloloma de hêso min nedîtiya. Dema ev veha Xwedê kerem kir hêso do min. Emo min got şik elhemdulillah va ji kerometikî Xwedê ye nihga evê ho nêhn dî têhm ve, birsî ve, tozî ve a dibêje bilov xwe xwe kêrî xwe bê bes evê ha heçkî sêqotî wo as lê dibixweyî. A dibêje eva guneha sama heye gerek a pitir ji hemiyo vî va a girê doyî. Xwedê wekîli a biçe kîdrê dinyayê de min re bê te a nekorê dilê min û xweza bêje tu yê mazin birî min re nawa. Heçka dibêje dê gunehê wî êş min re. Gelek qeder. Ev vêndiya dibêje eva nav xwe xişe çiqile min kêrî xwe tê eva belgî tiştkî jê kêm ve ew hesab cogê Rebbil Alemin ji min bixwaze. Az pitir heçkî vi vî va girêdayîş hemiyo ji. Îfaqo cegerê tiyê nîne tu bes eva na siqlema heçkî tu bawer bikê ez dibêje va tinê di molê de heça heçkî a saygî û min ji vî re heye û a gelik e heçkî va vî dikeva dibêje eva ha tinê yê min a.